Enqerê pêşaneyeke, sergiyeke Mehmet Babat nûkirina xwezayê pêşaneyekî vekir. Va nîzîkê di heftiyê jî li Enqerê pêşaneya wî jî heye. Gelek kes eleqeder dibin ji vê pêşaneyê re. Sedema koronayê temaşevanên ezîz, sedema koronayê. Îca hûn zanin ku însan, mirov derneketin derve li mala xwe bûn. Çi bû? Ajal, heywan jî xwe îdê xwe xistin nava bajaran. Ew dîmenê wisa gelekî derketin, hate bîra we. Îca pêşaneyeke wisa vekir. Do xwişka Henîfe li pêşaneyê bû heta 5 adarê ku ev pêşane didome. Dîmenê xweşik kişandin bi ressamên yên pêşaneyê xwediyê pêşaneyê Mehmet Babat re jî sohbetekî kir. Kesên ku bêriya em bêjin huner û hunerhezan û ressaman kiribin ka werin nîzîkê ser ekranê. Her hunermend hestên xwe cuda cuda nîşan dide. Hunermendê Kurd Mehmet Babat jî hunerên xwe li ser tabloyan nîşan dide. Mehmet Babat jî bi eslê xwe Wanî ye û ji biçûkayiya xwe ve meraqa wî li ser resman hebûye. Wextê em dersê oxilê bûn, Me danî derdorê defterê wê kaxiza cêkê spî hebû. Me ser wê derê resm çêdikir. Yanî tiştekî me hebû hindir de hebû surektî. Piştî wê me danî gund me zaf zaf resm çêdikir. Heqîqeten me zaf resm çêdikir. Carekî dew me ser sobê pastel boyaxê me hebû me ser sobê ana dihelan dixiste mîsket bîlye me dixiste bîlye. Min danê wî çaxî sadece spî diheland. Birê min ana hemû hemû reng dihelandin. Min sadece spî diheland. Çima? Min got zaten kaxiza min spî ye. E çima spî xistinê de? Min isa asa resma min işte hîkaye wî wira ta wira tê. Hunermend di wêneyên xwe de piraniya avahiyên bilind û înşaatan xêz dike. Ew rexne li înşaat û bajarvaniya bê plan digire. Însana qe nabînî. Bîna bînayê mezin tê xuyan. O yüzden înşaatê me hemû nivîne sürekli yani çê dibin. Înşaat înşaat yek re dibe yek dewam dike loma înşaatê me nivîne. Bi vî awayî resamê Kurd balê dikişîne ser suruştê ku însan bi destên xwe çawa suruştê xera dike. Ewa resma min par 2019 de bû ödül hilda Türkiye birincisi. Wê resmi de ne heywan heye ne insan heye. Ewa jî neynik tê danin, neynik zirav zirav in. Wextê kê lê sêr ke resmê dinihêre xwe tê de dibîne. Yani ewa asil me eva aha kiriye mesaj tê de heye. Yani insan ewî resmî, evî şehrî, ewî se erdeyî wana me xira kiriye, me ewa ha kiriye. Pêşengeh dê heta pêncê Adarê vekirî be û li benda serdêrên xwe ye.